هەڵبەستوان و نویسکار کۆنێ ڕەش یەک ji kesên navdar û xuya li ser astê çand û roşenbîriyê li Kurdistana Sûriyê bi taybetî û çanda Kurdî bigiştî ku di tevaya warê wêjeyî de xebitiya pencemora xwe di nav wan de hiştiye. Nivîskar Selman Osman Abdo bêtê naskirin bi Konê Reş di sala 1953 de li gundê Doda gundewarê bajarê Amûdê di Kurdistana Sûriyê ji dayîk bûye. Xwendina xwe ya seretayî li gund qedandiya ya Amadeyî û navîn li bajarê Hesekê û bi mebesta xwendina bilind di sala 1977 de berê xwe daye Almanya. Ji ber buhabûna nirxê xwendinê li wir xwendina xwe berdewam nekir û vegeriya welat warê xwe. Ji hingî veta roja îro xwe ji nivîsandinê re terxan kiriye û bidan û xebata xwe berdewama. Nivîskar Konê Reş gelek xelatê cor be cor wergirtine. Mîna nîşana zêrîn ya ku di sala 1998 de ji aliyê hikûmeta Herêma Kurdistanê wergirtî. Her wiha xelata cigerxwîn ya behremendiyê. Çendîn pirtûk bi her du zimanê Kurdî û Erebî berhev û çapkirina ji wan jî serpêhatiyên Mîran, serhildana Sasonê bi zimanê Erebî, Mîr Celadet Bedirxan bi Kurdî û Erebî, Osman Sebrî, Komala Xweybûn û bûyerên rojaneyên şoreşa Araratê, pirtûka Qamişlo kolêkulînên bi zimanê Erebî li ser Qamişlo li xwe digire. Her wiha gelek dîwanê wî yê helbestan hatine çapkirin mîna dîwana Welato, dergehê Jîn û Evînê, Cûdî Çiyayê Miradan, Dara Çinarê, Sîpan û Jîn, Şagirtê Bedirxanin. Di heftê meha Nîsanê ya vê sala 2019 pirtûkeke wî ya nû bi navê BERRIYA MêRDîNê Romana heyamên derbasbûyî hat çapkirin û belavkirin. Nivîskar Konê Reş bi nivîs û xebata xwe ya dirêj arkê parastina nasnama, kultûr û zimanê milletê xwe ji wendabûnê li ser milê xwe hilgirtiye. û bi nerîna wî heger çi nivîskar bixwaze nameya wî bigihê pêwîst e şarazayiyê di elfebaya evîniyê de bike. Nêçîrvan Hacî.